Hüsrin Çavan. Ne şairu ne dengbejim, tehiş biriz keru gejim, hesran şave xed rejim, hesrim jbo tedban. Ez çi bikim jve hayatı, çi bikim bi mal u servetê, sondê dixwim bi tewratê, hêsrim ji bo te dibar. Ax dilberê, ax macirê, birîndarim ji ber vê tîrê, sondê dixwim bi zebûrê, hêsrim ji bo te dibar. Ah dilberê çav xezanê, rindê bedewê delalê, sondê dixwim bi încîlê, hêsrim ji bo te dibar. Ah koçerê bêwijdanê, çawa kim ruh û vî canê, sondê dixwim bi subhanê, hêsrim ji bo te dibarim. Ez çi bikim bi vê dinê, ku bête mame ez bi tenê, sondê dixwim bi Quranê, hêsrim ji bo te dibarim. Çi derbek û te li min danî, li welatê me Kurdistanê, bi sê telaqê jim berdanê, hêsrim ji bo te dibarim, hêsrim ji bo te dibarim.